Delîla qurban ji xema dilê min û te re Gidî min got çi derike de lo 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 Xelîlo di hewşa me de. Xelîlo qurban evê darê ku rûpelê xwe weşandin di wexta xwe de li min li min li min. Min got belkî vê sibê Xwedê Teala biradê min û Xelîlê Xazî gurgê pismam bikim. Wekî dinyayê alemê vê sibê di nav doşek û li heyfê li qedîfe de Xelîlo Xelîlo. Kula tu bi kulbê bikevê mala bavê sefer bilka xopan. Wele vê sibê min bîstet bê Xelîlê Xazî li kambaxa Sêrtê yeka xwedî deşte berde alime alime. De yar yar Xelîlo lo lo. Wele yar yar Xelîlê Xazî Ez bi qurban te feqîrî hal te nikolo û belengazî Ma xerabo vê sibê piştî 7 salê xerîbiyet nema karê min ji bavê min bixwazî êlime êlime Şevekê ji hewlê nîvê şevan û roje Were tewafa sing û belê min karên berxêm xezalê serê xwe deyne li ser zendê min ê ka ila gewro bo ez ê tazî Xelîlo. Ev stran hatî belakirin bi alîkariya Cûdiyê Xweşî. Xelîlo lawo sefer belka xopan Ez bi qurban çilme kiro qeçê nekir Xelîlê Xazî. Medîka yekvanat binê çem de Xema dilê min û te re binê qeyek vekê êlmê êlmê êlmê. Kula Xwedê Teala bi kulbê bikeve mala fitna fesadê gundê me. Wele dibe Xelîlê Xazî li kambaxa Sêrtê zewicî deşte berdayeka xwe be elme elme. Ya ya Xelîlo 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 Ya ya Delîlo lo lo. Hawar ji dest evê jînê, ji êş û jan û birînê, ji vê çerxa ku çep gerha ku dîsan tazî û şîn e. Kirêt û 100,000 şerm e, şehîd xwîna wî hê germ e. Serok û rêberên milet ku bûn tacir ji bo xwînê, çi erzan kirine xwîna sor, kefen û leş û term û gor. Serok û rêberên milet bi erzanî didin jînê, dest pê kirin birakujî, da ku bi tenê rêber bijî, serokê dîn û bêmejî welat kirine gola xwînê. Û min ê got derd û kulê min zêde ye û taca milet pêşmerge ye û Kurdistanê yek parçe ye û serokê xema Kurd nexwe xulamê dijminê xwe ye. Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Carekî dî ji we re dibêjim bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî, bi aşîtî, bi silametî bimênin. Serê vê sibaha da sêşembê Xwedê Teala temamê duayê we qebûl bike înşellah. Îro di heqê. Duayê bi navê Xwedê da, Esmaî Husna da, navê Xwedê el ewel û axir. Duayê got bi van nava bê xwendin taybetiya wa, tesîr û bandora wa ez ê ji we re bêjim. Di serî de el ewel. El ewel. Nav ji nav Xwedê ê Xwedê ewel e. Ewel yanî berî hemû tiştî Xwedê heye. Mana wê ev e. Beriya her tiştî Xwedê ye. Û dawiya her tiştî dîsa Xwedê ye. Ê ewil jî, ê berê jî Xwedê ye û ê dawî jî Xweda ye. Vêca bandora va her du navê Xwedê ez ê ji we re bêjim. Dibê ê her sibê, her ro piştî li mêja sibê 43 cara ê go bibêjî ya ewelû ya jî el ewelû ya ewelû ew însan çi ji Xwedê bixwazî wê Xwedê bidî. Her roj piştî li mêja sibê 43 cara bi el ewelû ya jî ya ewelû û dua bikî çi bi ew jî kê bi şeklekî baş bi sidq û bi bîr û bawerî destê xwe li ber Xwedê vekî wê Xwedê Teala temamê meqsedê wî na wê bikî. Ew yek. Ma çi ma navê Xwedê el axir. El axir ew jî kê navik ji navê Xwedê sipehî delal e. Dibe ê her ro sibeha piştî li mêja sibehê 701 carê bibêjî ya axir, el axir, ya axir yanî navê Xwedê axir zikir bikî dibe ew însan wê ji dijminê xwe pirtir jiyanê bikî yek. Wê tinebûna dijminê xwe bi çavê xwe bibînî. Dijminê wî wê her nehelakê. Û ê got vî zikirê hana bi vê niyetê berdewam bikî el axir, Xwedê Teala mal û milk û cih û warê dijminê wî na pê dihêlî. Fa subhanallah ya Rabbî. Ê got vî zikirê hana dewam bikî, vî navê hay Xwedê tim piştî li mêja sibê 701 carê dewam bikî, a ê pê re xisûmetê dijminatiyê bikî wê herî hîlakî. Ê vî zikirê hana berdewam bikî, Xwedê Teala quweteke madî manewî didiyê û alîkariyê li ser dijminê wî didiyê. Wê zora dijminê xwe bibî. Ji xeynî vê jî kê guhdarên hêja. Însanekî got tehdekê li te bikî, zulmekê bikî. Zulmekê li te bikî. Zulmeka ve ev tiştê hana carna ez difikirim ez bêjim nebêjim carna ez bêz nabêjim hekê însan bi xerabiyê pêk bênî bes ev heye ev tiştê hana wextê ne musteheq bî merov zerarê dibînî ez bêjî bêjim. Dijminekî te hebî tu bixwazî ew dijmin herî hilakê roja şemiyê sibehê saet yekê de li ser lewheka sifir baqir yanî vî navê Xwedê Teala binivîsa û navê wî zalimî jî binivîsa pişranê vê lewha hana li ser vê lewhê 701 carî el axir ismî bixwêna û bavêje êgir bavêje êgir binyeta ku ew zalim her hilakê ew ê zalim wê her hilakê. Bes wextê ku hema tu bê wela evî zalim e ez ê wilo kim tê zerarê binî heye ku te her hilakê ez vê jî bêjim. Yanî wextê tu di heqê yekî de tiştekî wilo bikî gere ew kes. Musteheqê hilakê bî. Ne musteheq bî tê zerarê bînî, ew zerarê nabînî ez vê jî bêjim. Di vir de jî îtîqadeke tam lazim e û ê ku ne musteheq jî bî merov jê re çênekî. Ji xeynî wê najîkê navê Xwedê ya ewel û ya axir Her duka bi hevdu ra her sibê 737 cara ê go zikir bikî, Xwedê Teala wî dikî xwedî quwet û qudret. Û Xwedê Teala wîna tim û tim berjor dikî, mezin dikî, îtîbara dinya û axretê didiyê, li dinyayê jî li axretê jî Xwedê Teala meqamê mezin didiyê. Ji xeynî wêna jî guhdarên hêja êva her du wifqê navê Xwedê El-Ewel wel-Axir ez şanî we didim. Meyzê ne ev in. Baş bala xwe bidinê va her du wifqê hana li ser qolîka zîvî neqiş bikî û bi xwe vekî. Ew însan wê dereceyê wî bilind bin, wê dolemend bî, wê ji feqîriyê xelas bibî, çi meqseda wî hebî wê Xwedê Teala diyê. Ji xeynî wê jî kê guhdarên hêja zarok in, zarok in ku nikaribin xeber bidin, zarok ne ku nikaribin xeber bidin. Wextê va her du navê Xwedê li ser lewheke zîvî li ser lewheke zîvî neqiş bikin û wê lewha zîvî wê qolya zîvî bi stoyê wê zarokê vekin berî bi stoyê vekin 701 carê bi ya Allahu ya ewelu ya axîru ya ewelu ya axîru ya ewelu ya axîru bi stoyê zarokê vekin ew zarok wê xeber bidî. Wê ew zarok biştexlî. Dayde bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û aşîtî bi tenduristî bimênin. Xwedê duayê we qebûl bikî. Xwedê Teala duayê me we teva bidî xatirê navê xwe yê el ewel û el axir.